Di 17 Hezêrana 2015 de Dylann Roof yê Amerîkî teqe li kesên nav dêrekê li bajarê Charleston yê wîlayeta South Carolina kir. Hemû qurbaniyên wê êrîşê Amerîkiyên reş bûn. Polîs gihişt encamekê ku sedema ku Roof ew tawan pêk anî, ew bû ku bi riya înternetê baweriya xwe bi wê yekê anîbû ku nijada spiyan di ser nijadên din re ye. Bûyera kuştina xortekî reş li ser destê yekî spî hişt ku Dylan li van her çar peyvan ser înternetê bigere, Tawanên reşan dijî spiyan. Dylan hejmareke mezin ji malperan dît ku behsa bûyerên kuştina kesnî spî bi destên hinek reşan dikir. Tiştê ku Dylan dît bû sedema guhertina hizrên wî û êdî ji xwe pirsî, Çima ew tawan jî nebûn cihê gengeşeyê? Lêgerîna ku Dylan kir ew negihandibû agahiyên bi tevahî rast û pêbawer ji ber ku bûyerên kuştinê ku wî li ser xwend ne bi pêwîstî ser bingeha nijadî bûn. Lê çima ev encamên ne rast ser makîneya lêgerînê ya Google derdikevin? Ji bo zanîna sedema vê yekê, Divê em pêşî tê bigihêjin ku çawa makîneyên lêgerînê dixebitin. Em bibêjin tu birçî û te xwest tu li peyva kuşerî bigeri, tu yê gelek rûpelan wek vê bibînî û tu yê her wiha bi hezaran rûpelên din bibînî ku tijî agahiyên derbarê vê xwarina Misirî ya navdar in. Ew ê hinek ji van rûpelan jî agahiyên derbarê lîstikvanê fetbolê yê xwediyê heman navî bidin. Lê çawa makîneya lêgerîna Google encamên ku di rûpela yekê de derdikevin destnîşan dikin. Ji dema ku sala 1997 ve hate ragihandin, Google rûpelên înternetê bi awayekî rêk dixîne ku alîkariya wê bike, naveroka wan fêm bike û bizane kîjan ji van rûpelan girêdayî peyvên lêgerînê ne. Lewra eger tu li kuşerî bigerî, ew ê xwarina Misrî berî lîstikvanê futbolê ji te re derkeve. Ji ber ku mekîneya lêgerînê fêr bûye ku piraniya kesên li vê gotinê digerin mebesta wan xwarin e, ne lîstikvanê futbolê ye. Makîneya lêgerînê her wiha rabûn û rûniştina bikarhêner dixwîne û dizane cihê ku lê dimîne da ku encamên herî nêzîkî armanca lêgerînê bîne pêş. Îca eger tu li Qahîre bî ew ê xwaringehên navdar yên kuşerî bîne pêş. Lê ger tu wekû mînak li wîlayeta South Dakota ya Amerîkî bî ew ê bêguman şêweyê çêkirina vê xwarinê bîne pêş te. Ji ber ku xwaringehên vê xwarinê pêşkêş dikin li vê wîlayetê tune ne. Makîneya lêgerînê dibîne ku rûpelên nû hatibin weşandin bêtir cihê baweriyê ne bi taybet ji bo nûçeyên lezgîn. Lewra ew wan tîne pêş. Ev proses ne hemû bi destên mirovan tê kirin, lê algorîtma Google jî bi xwe xwe fêrî vê yekê dike. Lê çi dibe sedem ku li cem Google derbarê mijarekê agahiyên zêde nebe? Li vir pirsgirêk derdikeve. Em vegerin ser Dylan. Dema ku gencê Amerîkî li peyvên tawanên reşan dijî spiyan geriya, wî xwe li ber wan rûpelan dît ew ên ku heman peyv tê de hatine bikaranîn. Xwediyên van rûpelan baweriyê bi wê teoriyê tînin ku spî nijada herî baş e û tenê ew van peyvan bi kar tînin. Ji ber vê yekê Dylan bawer kir ku înternet bi agahiyên derbarê tawanên Amerîkiyên reş yên dijî spiyan tijî ye. Lê di rastiyê de kesên ku vê naverokê çêdikin dibe ku tenê hejmareke biçûk be ku vê teoriyê belav dikin. Wekî kêmaniya ku dibêje vaksîna koronayê rê li ber anîna zarokan digire. Dema ku ev teorî bo cara yekê derdikeve pêş û xwediyên wê van agahiyên şaş ser rûpelên înternetê belav dikin, mekîneya lêgerînê dê van rûpelan derxîne gava tu li peyvên vaksîn û neanîna zarokan bigerî. Kesên ku van teoriyan belav dikin, sûdê ji nebûna agahiyan derbarê mijareke taybet digirin û wê li ser înternetê belav dikin da ku makîneyên lêgerînê wê bibînin. Piştre, Ew li ser malperên medyaya civakî reklamê ji bo van teoriyan çêdikin, da ku bikarhêner bi riya makîneyên lêgerînê ji wan piştrast bibin. Ev rewş tê guhertin dema ku dezgehên zanistî û karbidestên hikûmetan bersiva van teoriyên şaş didin. Wê çaxê makîneya lêgerînê van rûpelên nû yên bawerpêkirî didin pêş. Michael Golbowski û Dana Boyd du lêkolerên kampaniya Microsoft in ku navê vê pirsgirêkê kir Data Voids ango valahiyên agahiyan. Kesên ku van hizrên şaş belav dikin, dikarin valahiyan bixebitînin bi riya afirandina têgehên nû ku berê nehatine lêgerînkirin. Ev yek li dema xwepêşandinên Iraqê qewimî, gava ku dijberên protestoyan têgeha Joker li ser înternetê belav kir ku mebesta wan jî xwepêşander bû. Piştî derketina vê têgehê, kesên ku li ser înternetê li peyvên Joker û Iraq digeriyan, rastî hinek rûpelan dihatin ku bi piranî li dijî xwepêşandera bûn û xwediyên wan nêrînên siyasî yên dijber belav dikirin. Pirsgirêk ew e ku berdestbûna naverokeke din ku bersiva van nêrînên heyî dide, dem digire. Tenê hingê, makîneya lêgerînê dikare encamên balanskirî pêşkêş bike. Valahiyên agahiyan îro di cîhana me de bûye aloziyeke mezin ku tê de agahiyên şaş û teoriyên komployan pirtir belav dibin. Makîneyên lêgerînê wekî Google û Bing tim hewl didin ku algorîtma xwe nû bikin ji bo ku rûpelên agahiyên nerast belav dikin bizanin û wan dûr bixin. Lê makîneyên lêgerînê naverokê çê nakin, ew tenê wan didin pêş. Çêkerên naverokê û dezgehên ragihandinê dikarin beşdarî tijîkirina valahiyên agahiyan bibin, bi riya belavkirina naveroka ku makîneyên lêgerînê karibin wê bidin hember agahiyê nerast. Û hûn? Gelo dema hûn li ser enternetê rastî wan tên, hûn dikarin valahiyên agahiyan destnîşan bikin?